Hîn li ser xelkê me Rojava heye. Em wisa rehat rûy nene. Desteya Mafên Mirovan ya Kantona Efrînê di raportekê de amara kuştî û windahiyên wê herêmê belav kiriye û ragihandiye ku di heyama çar heyvên bihûrî de 29 welatiyên Kurd li ser destê rejîma Sûrî, grûpên çekdar yên Sûriye û 13 kes jî ji wan di nava xizmeta leşkeriyê ya artişê de hatine kuştin û bi dehan jî çarenivîsa wan ne diyar. Li gor amara Destaya Mafê Mirovan ya Kantona Efrînê, 46 welatiyên Kantona Efrînê ji aliyên grûpên çekdar ve li derdora Efrîn û serbazên Tirke ve hatine revandin û desteserkirin. Tevî ku 33 kes ji wan hatine serbestberdan, lê gelek ji wan hîna ji aliyê Bereya Nusra, Lîwa El Tewhîd, leşkerên Tirk, rejîma Sûriye û grûpên çekdar ve tên îşkencekirin. Li gor raporta Desteya Mafên Mirovan, li gundên li ser sînorê Efrîn û Tirkiyê 30 welatî ji ber şer û pevçûnan birîndar bûne û çar kesên din jî ji ber dorpêça li ser Efrînê dixwestin ku derbas Tirkiyeyê bibin, hatine kuştin. Her wiha di encama teqîna mînan de li ser sînorê Tirkiye pênc welatiyên Kurd yên kantona Efrînê yên gundê Bîkê û Kurdu yên navçeya Bilbilê birîndar bûne û lingên pênc kesên din jî ji ber roketên hêzên rejîm, grûpên çekdar û leşkerên Tirkiye jî jê bûne û niha ew kes kêm endam in. Di raporta Desteya Mafên Mirovan ya Kantona Efrînê de hatiye diyarkirin ku çarenivîsa zêdetirî 22 welatiyên Kurd ku beriya niha li ser bazgehên kontrolê yên grûpên çekdar li nêzîkî navçeya Şêrewa ya Kantonê Efrînê ji aliyê grûpên çekdar ve hatine girtin ne diyar e. Di dawiya raporta Desteya Mafên Mirovan de daxwaz ji aliyên navdewletî, saziyên mirovî kiriye ku alîkariyê bidin malbatên windahiyan da ku zarokên wan bên azadkirin û bi armanca gihandina alîkariya mirovî jî dorpêça li ser Kantonê Efrînê bê rakirin û deriyekî alîkariyê ya mirovî bê vekirin. Ev di demekê de ye ku îro danê sibê Desteya Şerîa ya Bereya El Nusra li bajarokê Dana ya parêzgeha Idlibê zêdetirî 300 welatiyên Kurd yên Kantona Efrînê ku ji Efrînê diçûn bajarê Heleb û Şamê revandin û hîna çarenivîsa wan ne diyar e. Welîd Xelîl, NRT.